Xwedê bi rehmê me bişûtên Xwedê bi rehmê bêkedî. ربنا نسألك علما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وصلاة لا ترفع وقلب لا يخشع ونفس من رحمتك لا تشبع. اللهم نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأكرم والنبي الأعظم الرحمة المهداة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. براین عزیز جماعة محترم ئێمە دبینن ژی دەرسا مە ئیرۆ التجارة مع الله تجارەتا خودی تعالی را. بەری هەر ئینسانەکی دنیای سەروەتا خۆت گەری ئینسان یعنی ربا ڕۆژا رب العالمین چێ کریە حزکردنا مال پێرێ وەک خۆی تعالی بێژێ وتحبون المال حبا جما. ئینسان خوازی سەروەتا خۆ زێ دەکەیت خوازی مالێ خۆ زێ دەکەیت چ ئەوی ما بێت ئینسان خوازێ یعنی گەلەجەک هاوی ناکەی ڕۆ بڕۆ پر بێ تابی تشتێک حەقێکی مەشروعە یعنی حەقی ئینسانە گۆ بخوازی زەنگین بێ. ئینسان خوازێ ئەواکی مالێ خۆ زێ دەکێ سەرمیانە خۆ زێ دەکێ خانیە خۆش بکێ گوتی ڕەوشاوە مالا خۆش بکێ ئەف حەقێکی حەقی ئینسانە. ئەف تمام کودی ئەف تمام دنیای مقابلی وی گەرێک ئینسان تجارەتەکە دیهای ئەهمال نەکی. ئەو تجارەت چییە؟ تجارەتە عەرەبایە تجارەتە خانیایە التجارة مع الله. مرۆڤ تجارەتی خود على ربك عز وجل. خۆی تعالی وصفی بی گوتنها دایە گوتیە اختی وصفی اهل ایمان گوتیە رجال نور سورة سيدة آياتها رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. وتعالى وصف أهل إيمان ده بتجاري أهل إيمان يقول معرفة خود تعالى خش بسرد ليوان هاي. خود تعالى ناس كرنا. ورحمة خود تعالى ناس كرنا وغضب أوج ناس كرنا. وتجاري الغضب خودي من نابن إنساني هناك خفروت نخودي تعالى عز وجل. تشتكي نادن بريا خودي تعالى. تج تجارة به. چه تجارة به؟ کسی نادن مێژا خۆ نادنە بۆی ناکەی نادنە تجارەتی ئەگەر ترازیەکی دێنن تجارەت دنیای تجارەت ئاخرەتی کەسی لێگە تجارەت ئاخرەتی گەرەکە جواگرانتر بێ ئێدی سڤک بن. ئەبدی زائلن. دنیا بێ هەرێ. تجارەتە دنیای بۆ شەوێ هەرێ. یعنی ئەگەر ڕۆژێکی خۆش بێ دو ڕۆژ نەخۆش بێ. ئەگەر تو ساڵێکی زەنگی بێ تو ساڵەکە دی فەقیر بێ. ئەگەر تو ڕۆژات بی مالیاکی خۆش بێ عمرێ مایی تێ لێ پۆشمان بێ. زمانێکی وەرێ خێرا منفعەتە ماژی نەما بینێ. ما بخستەخانە بە وەرێ جم دختۆرە وارجم حەکیمە فەیداوێ مالیش نەما. ئەو لەعنا خۆدی لی مالی ئەو مالی گۆ مرۆڤ بە نزیکی خۆتی تعالی نەکە عز وجل. خوي تعالى بيجي القرآن الكريم دوت يوم من الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. بلي من الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله. قال العلماء أي من الناس من يبيع نفسه مرضات الله تعالى. بيجي إنسان هنا خد فروش نخودي تعالى مال خد فروش نخودي تعالى رحي خد فروش نخودي تعالى عز وجل. إنسان نابي تاجر خودي تعالى را حتى راضي بونا خودي تعالى وفي خمبر جمالي خوا وعيالي خوا ونفقتي خو شيرين تر نبيني. كنجي إنسان ديد جو راضي بونا خودي تعالى لويت قري بيشتري تجارة دنيا إن قال تاجر خودي تعالى عز وجل. قال السعدي إمام السعدي قلت هؤلاء الذين يبيعون نفسه أنفسهم وأرواحهم في سبيل الله. يعني بزمان إفايته بزمان بري صحابي كرام رح إخوة مال إخوة خالي إخوة تمام تكرنا قربان دريا خودي تعالى دريا بيخمبر بيدا. بل هؤلاء هم الموفقون. أب إنسان يقول موفق بونا خودي تعالى عز وجل بيوان آسيكريا سيفيريا راضيبوني وأرخصوها وبذلوها طلبا لمرضاة الله تعالى. يعني دانا مال إخوة ودانا رح إخوة تشتكي له سفقيتنا سفق الجنب خودي تعالى عز وجل. يعني بقيمتنا مقابلة بخودي تعالى عز وجل. هناك تجارتها بخودي تعالى را. كان إنسان جمري بي يرو إنسانك يحتاج كتاخذ أخي. Wê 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 şevê hesaba bikî heta sibî ka çawa zê bidim. Ya ma rih va rihê xwe da van sehabê kîram. Rihê xwe dan, zarokê xwe dan, îyalê xwe dan, terka xanî xwe dan. Kirin ji bo xatirê çi? Razîbûna Xwedê Teala. Ew tîcareta Xwedê Teala re ye. Belê. Xwedê Teala dibêje inna Allah iştera min el-mu'minîne enfusehum ve emwalehum. Xwedê Teala dibêje min ehlê îmanê min kirîne, kiryarî min kirîne. Ew û malê we muqabilê çi? Bi enne lehumul cenne. Muqabilê ku cennet e. Ha yanî wextê vê ticarete ha bikê qelenê wê çi ye? Sermiyana baqî çi ye? Cenneta Xwedê Teala Ezze we Cel. Ne şert e însan vê dinya nake dibêjî va min mêj kir, va min rojî kir, belayim zêde bûn, va ez feqîr bûm. Ev ne ticaret e ev nake. Li te got bidê ticareta got hasil bikê roja qiyametê ye. Welo Xwedê Teala Ezze we Cel kesîn te'ba kesî li erdê bernadê. Illa Xwedê Teala xelefa yî vegerînê. Men kana ala Allahi telefuh, kana ala Allahi xelefuh. Belê. İmam Muslim ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gotiye kullu muslimin yagdu febai'un nefsu nefsuhu femu'tiquha ve bai'un nefsuhu femubiquha. Ce Muslima ev rivayeta İmam Ehmeda. Mana vê hedîsê çi ye? Bêje kullun yemşî fî sebîlihî fî hadî dunya. Bi insanekî vê dunya hat dimeşê. Her insanekî dunyayê dimeşê ser fikirekî, ser menhecekî, ser aqilekî. Bêje hin însan hene rihê xwe telef dikin ji bo Xwedê Teala. Hin jî çi dikin? Rihê xwe û nefsa xwe telef dikin di xezeba Xwedê Teala. Femûbîquha. Hat nabîn însanê ku bê emriya Xwedê Teala dike. Însanê xirabiyê dikin, dizdirêjiyê dikin, zulmê dikin, dunyayê de çima? Febai'un yubi'une yebi'une enfusehum lidunya. Ev însanê han nefsa xwe difiroşin dunyayê. Nefsa xwe difiroşin şehwetê xwe. Nefsa xwe difiroşin nezawatê xwe, hewesên xwe, îstekên xwe. A Xwedê Teala Ezze we Cel dawî ketebe birnê da wala ka ji nû ka Xwedê Teala tê bîra me. Ji nû ya leytenî qeddemtu li heyatî. Piştî çê Xwedê min heyata xwe re bikiribana. Ve qale ba'dul ulema. Hin ulema dibêje ve ya leytenî qeddemtu li heyatî. Ey heyatî el mutebeqqiye. Bi ji xêra Xwedê re min ji heyata xwe re kiribana. Kengî heyata mayî heyata axretê yanî xwezî min ji wê re kiribana. Ev qewlekî dî ulema hûn racih dibêjin heyatî ey heyatî letî eslefetha esleftuha ve letî medat heyata ku çû derbas bû ji xêra Xwedê re min ji wê re kiribana. Her du jî îhtîmalat hene. Belê fekullu însanin yes'a ve yemdî fi dunya فيبيع نفسه إما تجارة لله تعالى دريا خو تعالى نفسها خو تلف كي وإما يوبقها يوبقها شيء عند خينا في قلنا هذا موبق إنسان كثير المعاصي يوبقها بمعاصي الله فيقودها لحتفها في جهنم حتى في نفسها Bêxê hepsê de weke dibêjin piştî ser nefsê mirov dikeve hepsê hebik hepse heqîqî cehennemê iyazû billah. Muslim rivayet kê ji Ebî Mes'ûdê Bedrî radiyallahu anhu ku pêxember gotî îza enfeqa raculu ala ehlihi nefeqa. Ev jî ticaret e. Însanekî di mala xwe de nefqetekî bidî. Yanî mesrefekî li pîreka xwe kî, li zarokê xwe kî, êvarê tiştek bi xwe re bire mala xwe, ji bo zarokê xwe dilê we xweş bike. Pêxember gotiye wehuwe yehtesîbuha kanet lehu sedeqa. Bê ji bo Xwedê Teala zarokê xwe re biriye eva sedeqe ye. Pêxember negotiye aleyhi salatu weselam, gotiye men wessa'a ala iyalihi leylete aşura ê goy roja şeva aşurê ji mala xwe re tiştekî kêm nehêlê yanî hat meyve anî xatirê şeveha ne ji bo dinyayê fexfexê û teqlîda kafira û îdê kafira û muşrikan weke va yêlbaşe na ez ê vê sunneta ehya kim inu pêxember ehya kiriye gotiye Ê ku vê şeva ihyakê dilê zarokê xweş bike tiştekî bê gotiye Wesse'allahu teala û amehu kulleh. Xwedê Teala sala wê giştikî dixê sala xêr û xweşiyê bi xatirê vê şeva mubarek. Sedeqa en sedeqa mezin ala zî rehimin kaşih. Li ser xwediyê xwe, li ser dostê xwe, li ser zarokê xwe ev ji ticareta Xwedê Teala ezze we cel. Luqmanê Hekîm vê wesiyete ha li ewladê xwe dike, lawê xwe dike, Ya buneyye. Taatullahi ticara gotiye ittexid taatallahi ticara te'tîkel erbahu min geyri bidaa. Subhanallah. Ya buneyye ittexid taatallahi ticara te'tîkel emwalu bi geyri bi geyri bidaa. Ana insanekî bi insanekî bi aqil. Em bêjin ka me re em biçine Mekkehê, em biçine cîkî me diçin ticaretê bikin. Ev insan ê min pere mir tune ticarete çi bikim? Mere werê û herê fêdekê bikê na çima tiştek nekiriye. Vêce Îmamê Luqmanê Hekîm aleyhisselam radiyallahu anhu hin ulema dibêjin pêxember hin dibêjin hekîm û sahîh ennehu hekîm hemek hekîmekî salih e. Gotiye lawê min bila taeta Xwedê Teala ticaret bê tê feydê bikê bê kar yanî pere tune bi tê kara xwe bikê. Ha te'tîk el erbah bijê wê wê gelêra te bê gêçima te bê feyda te bê bê bidaet yanî tiştekî tu nekirê jî wê Xwedê Teala xelefayê te vegerînê. Ha mana wê ye mirov mêşkê tiştekî ji Xwedê Teala muqabilî nexwaze. Te li rojî girt muqabilê tiştekî nexwaze. Te hec xwast muqabilê tiştekî ji dinyayî nexwaze. Eger te xwast razîbûna Xwedê Teala bixwaze û efwayî bixwaze. Nebî wela mêj kir bêjam çima çima Xwedê Teala difaa belayî zarokê min nekir. A wela ez mêj dikim ez nesax dikevim. A ez mêj dikim malê min kêm e. Gelek însan dibê çima mêj nake bê wela min mêj kir rizqê min fera nebû. Ev ne sual e. Ev ubûdiyet e, ubûdiyet. Mêj ubûdiyet e, heqê Xwedê Teala Ezze we Cel. Tu deyindarê Xwedê Teala ye Ezze we Cel. Ser deyindariya Xwedê Teala dikî hê jî tu bêemriya Xwedê Teala dikî. Walla Xwedê Teala ma mal nedayim, Xwedê Teala milk nedayim, zarok nedanim. Bi ner dora me alem erebî hene û ereba filan kesa ya. Elhamdulillah tu li mêjiya xwe dikî ew nake musîbeta ku mezin ku ew li mê nake. Ticareta mezin Xwedê Teala re got li mêjiya xwe bike. İmam Muslim rivayet kir ji Hezretî Ebû Zer got hinek ehlê Suffa feqîrê Medînê û Mekkê hatine cem Pêxember aleyhi salatu weselam. Qalu ya Resulallah ذهب أهل الدثور بالأجور. Bêjê feqîra bêjê ya Resulallah gotine ya Resulallah zengîn ehl dusur zengîn in. Bêjê zengîna xêrê hey birin. Em rojî digirin ew jî rojî digirin. Em mêj dikin ew jî mêj dikin. Lê ya Resulallah ew sedeqa din em nikarin sedeqa bidin. Got ew vêdana pêşiya me ehl dusur ذهب بالأجور çi xêre hey birin ji Resulê Xwedê re gotine. Weke mil dikin, rojî digirin, mêj dikin û sedeqa jî sedeqa nikarin bidin. Ve Pêxember aleyhi salatu weselam û gotin û yeteseddaqûne bi fudûlî emwalihim û malê hey zêde hey jî xêra ji xwe re din. Aleyhi salatu weselam weke sankî yanî berê wa da da fehmkirin û berê wa da mefhûmekî rast got Eweleyse Allahu qed ceale lekum ma teteseddaqûn. Kubanê Xwedê Teala çi daye hûn ji sedeqa bidin. Got çi ya Resulullah em sedeqa bidin? Sedeqê belaş, ev ticaret e. Got bi kulli tesbîhetin sedeqa. Her subhanallah sedeqe ye, her hemdulillah sedeqe ye, her tekbîra sedeqe ye û emruke bil me'rûfî sedeqa. Tu emrî alem başiyê kuro bi mêjiya xwe bikên. Bi ner malê heram nexwin, bi ner xabiyên ev ew me'rûf e. Berê nêzîkî hevalê pîs nekevin, dor hevalê pîs nekevin, berê derê derê reqs û govend û tiştê hebin neçine wan neke, cihê kufrî hebe neçine wir, cihê iyadû billah bîd'e û herambûn hebe nêzîkî wir nebin. Ev emr bi me'rûf e. Ev ema çeriya baş tirê alemê dê. Ve nehyun anil munker dibêje biner iyadû billah ev tiştê ku hûn bikin ê mala we xirakê. Biner ev însanê tu pê meşê mala te xirakê. Tiştê munker te alem jî dûr bixê. Ev jî sedeqe ye. Pere jê din pere jê ran pere jê navin. Ev ticareta axiretê ye. Bab Siroca texmîna min li qisadekê istihdar bikim Siroca çarçesî li Şamê heye. Camiyek wê de heye. Camiyek tê bîra min digotinê Mescidul Werd digotî Çîçek Camîsî. Çîçek Camiye û camiyeke meşhûr e. Got beriya 50 salî melakê wê camiyê, îmamê camiyê hebû. Îmamê camiyê gotina me ser ticaretê bi Xwedê Teala re. Îmamê camiyê Rokê pêxember bîne sallallahu aleyhi ve sellem. Got pêxember dibêje. Ew dikana binxe camiyê de hera bêjê pêxember gotiye hevalê min cinetê. Û ev mena rabû got nizanê nebêjê nebêjê ya Resûlallah got çima ev mizgînî ji min re nehat? Çima negot tu hevalê min cinetê? Subhanallah. Ê divê bêjê got her ti jêr bêjê jî. Elmuhim hat jê re got got heyran xwedîkî ez ji tekî bêjim xwedî dikanê re got got wela şevê dî pêxember hatiye xewna min ji min re gotiye filan kes xwedî dikanê hevalê min cinetê silavê min lê ka. Ev vî însanî ha ji kêfa vê ruya ha û vê xewna han got hêsirî çareçar hatine xwarê. Got elmuhim got yî vî alimî gotî bênayî fereh kir got xwedîkî kat ji min re nabêjî Mesela te çi ye? Got wellahî ez mesela xwe min ji kesî re negot ê ji te re bêjim Seyda. Got bêje. Gotî bîra te beriya sê çar sala got ez zewicîm. Got erê wela tu zewicî û Xwedê xêra te mezin kê erê wella. Û te ew lawik jî girte xwe Xwedê xêra te mezin kê. Lawik. Ê ka mesela xwe bêje. Got mesela xwe tê ez vê pîrekê re zewicîm. Got pîreke hev halekî bû. Yani yanlışî kir. Iyadhu billah kete riya xirabî de yanlışî kir bi halekî bû. Yekî di vir de bêjî meqê nîkah li pîreke bi halekî dibê. Ev jî meseleke fiqhî ye. Belê cem Şafiiye û Henefiye bêjî eger pîrek zewicî bi heml bê sîfah yani ne nîkaheke şer'î yani iyadhu billah zina kir bê cem Şafiiye û Henefiye zewac pê zewac pê dibê. Ev mezhebê me Şafî Henefî ye. Çunku zewac eqd tune, sözleşme tune, nîkah tune. Ji heramî çêbûye mero stara xwedî lêk. Belê cem Ehmed û Malik bijîne nabê. Elm û cem cem Îmamê Şafî Ehmed Hebu Henîfe dibê. Ev însanî hanakê got pêre zewicîm. Got manî got zewicîm got lê nihêrt got pîrek miha duwa got hemlê xwe de. Got subhanekî me. Got Xwedê kî çi got Xwedê hal û meselê me. Got Xwedê Teala stara xwe li te kê stara xwe li min ke. Got bi min tu ji mal dernakevî. Heta hemlê Xwedê. Got li cem min ma qederekê û qed heta got bû hema miha berî niha got hemlê nake hemlê xwe danî. Got min raşte zarokayê tê bê ku dê min got zê avêjim. Ew pîrek jî gotî re me nişkestiye, gotiye min starê li min bikî bile bavêje zarokê bavêje. Got wî wê xwedê dikanê. Tabî xotek daniye, projek daniye dirayê zarokê. Têne cim ew Cami'ul Wert Çîçek Camî û dinê divê camiyê û gotî tam xwe dê alî û dikevê nava cemaetê de. Bêja sibehê dikin ku ew zarok jî ji xew dirabê be be beayî digirî. Çunka berçî ye û here cemaetê de ketin. Ew jî ma dawî ku xêr e xêr e welaw zarok e ku xwedî wekîla ku ez ji xwe re xwedî kim. Ku tê xwedî kî mala te ava ku ez ê xwedî kim. Bi nirjbûyî xatirê sibe ev zarok neseba wî nakê winda nebê, nebê ev zarok ji ku hatiye. Û ev zarok hanakê got wela bire malê, got xwedî kir, got xwedê min ji kesî re negotî eva min ji te re got. Bi ne ticaret bi Xwedê Teala re ye. Mirov sitarê li însanekî ticaretê bi Xwedê Teala re Ezze we Cel. Qisateke dî Suheybê kurê Sînanê Rûmî radiyallahu anhu wextê ku bi hicreta pêxember bihîst aleyhi salatu weselam çûne Medînê Suheybê kurê Sînan sanikî digo ramî bû ramî yani tîr û kevan tavê kebû çîjik ji ezman bidê erdê wek dibêjin yusîbu el-teyre fî kebidi sema ezman de teyrik tanî xwarê Û malî pir, malî pir. Soyê kurê Sînan. Got kafira deste piştayî got terê ku dê? Got xwedê zê çima gihim pêxember aleyhi selatu weselam. Got tu bûyî ser dînê wan nake got belê. Got Allah mê te kujin. Got nêm kujin got got biner. Got va eva malê min e, eva sê hespê min in, du devhê min, eva haşa bergîleka. Got tu jî mala. Ji çeka, ji elbîsa, got perê min tê de ne, xormê min tê de ne, ticareta min tê de. Got bin, got bin xwedekî bin. Eger hûn qîma xwe naînin ku Xwedê wekîl e heta û tîr û kevan ne kesê bavêjim ez yekî ji we nahêlim. Hûn zarin zê yek û yek û bikujim. Ku wextê xilas bin ku bi Xwedê ez ê şûrê xwe di laşê we de bişkenînim. Ku malên bin herin eleqê we ji min nebe. Elm guhara dît ku mesela nik pê nikarin. Heta ew nakî bikujin ew ê bi sî hevî zidam ji we bikujin. Terka wî kirin malî birin dihata ziyareta pêxember. Pêxember got çi sallallahu aleyhi ve sellem got rabihel bey'a Suheyba. Got rabihel bey'a Suheyb. Got Suheyb wallahi qezenc kir. Bey'eta xwe. Ticareta xwe. Ev jî ticaret bû. Ebû Dehdah ربح البيع أبو الدحداح مشهورك أبو الدحداح وكم من جنة من عذق رداح لأبي الدحداح أبي الدحداح إنسانك بخشك بها أبو شصد داري خرما أبو آه. ويكي فقير جي هبو هات يا رسول الله قال والله يكي جيراني من دارك خرمات حوشابي دي زارو كيم جي تخون قيماي ناي Ebû Dehdah gotî de hate cemê, got vê dare hanakê pêxember got, got ê got vê darê bikirê ji vîna got ez ê bibime kefîlê wî dareke cenetê de, dareke cenetê de. Ebû Dehdah hate cem jî han got ev dara li ba te got tê bidê min got a. Got tê çi qasî dê min got kêfa me tu çi bidê min. Got bexçekî min heye navê Bureyha e. Got 600 darê xurma ye ew xurmê werê. Got ez ê bi te didim vê dara. Wî hemen dayê de. Hemen dayê de. Hate cem ê feqîr jî got ev dara milkê te ye. Ev dar bû ji te re wehbî te kir. Ha Pêxember aleyhi salatu weselam îda gotiye ku Rabihel bey'a Ebed Dehdah ku wela qewî ji ticareta xwe qezenc kir. Ev jî ticaret bi Xwedê Teala re ezze we cel. Belê. Fe însanê mu'min wextê mêja xwe dike ticareta. Xwedê Teala re ezze we cel. Wê wê gotî perê xwe bistênê roja qiyametê. Însanê ku zikirê Xwedê Teala dike ticaret e. Malê helal tu bixwî ticaret e. Ev bes îhtîsab ke bil neyta te ji Xwedê Teala re bê. Bil neyta te ji Xwedê Teala re ezze we cel bê. Qiseta Ebdullah ibn Mubarak Seyîdê Zahid e. Qiseta wî jî xerîb e. 3000 dînar pêrê ye. Bêje çê hecê. Ebdullah ibn Mubarak çê hecê li Kûfayê derdikeve ku di wan taxê Kûfayê de pîrekeke ku wa ser çopê digerê û mirîşkeke mirî ya wê mirîşka mirî gotê nê ew zarokê xwe û dê dê û devê derî de ku qet dikin dixwin. Weke bê qedîd nanê ku bêjin goştê meksûdê berê îş dikirin dixwarin qet dikirin dixwarin. Gotî ku ma ne heram e Nîşke mirî ye hûn heywanê mirî dixwin qey? Ma hûn dî bûne û heyran bi Xwedê min birçîne. Tiştek tîne tu dibînê û yeta min ji ya ji ku dibînim. Hebû û Ebdullah ibn Mubarak yanî lê û baş şewitî. Rehma wî pir bû. Ku raşt hema 3000 dînar got ya Rebî îro heca min li vir. Got hec got pere dana wî pîrekê û hatiye mala xwe. Çendakî ê hevalî hatine. Ehlê ehlê tarîxê û dîrokê gotine ku hatine ku hatine ziyareta Ebdullah ibnul Mubarek. Ku hatin ku Seyîd ê çûne hecê. Ku Xwedî xêrata mezin kî ser xizmeta te ku te ji me re kirî, ser şîrê te li me kirî, ser alîkariya te bi me re kirî. Bijî wela ez nehatime hecê. Çawa tu nehatî hecê? Bi ser girê Erefê te te xutbe daye û tu li ber dîwarê Ke'bê te got hûn ê helqas nimêj bikin, hûn ê ber hûn ê meqamê Îbrahîm hûn ê min du rik'eta bikin, hûn ê Sefa Merwa hûn ê vê duayê bikin. Rabû got dey nekir, ne got ne rast e ne darwa. Got wê şevê got ji pîreka xwe re ev mesele ha got, pîreka wî jî got hema veşêre. Serê xwe danî wê şevê got Rebbê alemê got emrê melaiketê kiram dike bêjê bêjne Ebdullah ibn Mubarek bê te dilê wî pîrekê ji bo me xweş kir, me jî dilê te me ji bo te me jî dilê te xweş kir ji bo xatirê wî pîrekê, me Cibraîl şiyand heca te kir û Xwedî Teala û me ji te û wî qebûl kir. Melaiketek kire benzerê wî de heca vî însanê ha kiriye. Ev ticaret bi kê re ye? Xwedê Teala re Ezze we Cel re ye. Xwedê Teala re Ezze we Cel re heye. Fe însanê mu'min gerek li vê dunya hanakê ji vê ticareta xwe mehrûm nemîne. Ve qale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem hedîseke dî de belê Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem el gotiye kullu Gotiye El-keysu men dana nefsehu ve amile ba'del mewt. Ana got bimire vêca wextê ku mirin ser de ji nû ke ticaretê were pêşiya te. Ew ava ku te dayî feqîra ser pira salatê were pêşiya te. Ew sedeqa te dayî ser pira salatê were pêşiya te. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sewfe yura. Yani ew emelê te kirî ille tê Tu netîca wê, sinûca wê, encamê wê di roja qiyametê tu bînê. Fe aleyhi selatu weselam sehabîne xwedî kirina min el-raîl el-ewwel ew sehabî ewil xwedî kirin li ser vê hedefê han. Ticaret bi Xwedê Teala re Ezze we Cel. Yanî qiseta Uthman jî qiseteke meşhûr e. Wextê ku qirîz çêbû li Medîna Minewwer û Şamê nizîkiya ka 40 50 deve anî devekê 100 kîlo genim lê kiriye. Qiyametek yanî genim aniye û zaten ehlê Medînê lê kom bûne vî malê ha jê bistênin. Tacir têne pêşiya wî û qirîz e û alem ji nêza miriye. Hatine kîloa genim du dînara ye, got me sî dînara te din. Got ez nadim we. Got çima? Usman got wellahî tacirekî mezin zêdeyî halo daye min. Got Xwedê min çara te din. Almû Usman got Xwedê tacirî ha got zêdeyî çara daye min. Xwedê wekîlî we bê. Got Xwedê ke kî tacirê zêdeyî 4 milyona daye, 4 dînara daye. Yanî fiyatê got min te kes nadê. Got min kene şeş neda. Elmuhim got Xwedê kî çiqas e gola tacirî ha nagê Xwedê Teala ye. Gotiye wel hesenetu bi eşrî emsalîha. Gotiye xêrek bi deh xêra ye. Gola em nikarin werê bikin. Ha. Xwedê Teala Ezze ve Cel de Usman ev malê ha timam de feqîr û fuqera. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de gotiye libe genim tu biçênê kemethelê sunbuletin fîha mî'etu hebbe. Ev sunbila hev genime ha nakê dibê heft genim heft sunbil Her simbilek ji wana kê sed lib. Yanî 700 libê genim çi bû? Ji vê liba genim çê bû. Halbikî ev liba genim çi ye? Emelê xêrî ye. Sedeqe ye. Gotina xweş e. Emr bil me'rûf e. Bêja sibehê ye. Bêja teheccud e. Bêja terawîha ye. Bêja qiyamil leyl e. Însanê mu'min gereka bidaeta bî hebê. Destevala neçe huzûra Xwedê Teala Ezze we Cel. Gereke torbê te hazir bê û ji qebra xwe re tu emel bişênê û tu nekevê wê qebrê destevala wek Şafiî dibêjê radiyallahu anhu quburuna tubna we nahnu ma tubna feya leytena tubna min qebli en tubna. Ji qebrê me ava tmê me tewbe nekirî xwezî me tewbe kir bigî qebrê me ava bin. Hesen dibêjê wel qebru sinduqul emel qebr sinduqa emel e. Ê dunîsa însan ku dimirê poşman bê. În kana muhsîna poşman bê baş bê, în kana musîen poşman bê. Her du jî poşman bin. Ê baş bê xwezî hêj min kiribana, ê baş bê xwezî min kiribana. Yani her poşmanî heye. Fenesel Allah subhanahu ve teala. Em ji Xwedê Teala dixwazin ezze ve cel. Ticareta em Xwedê Teala Rabbî ezze ve cel. Menfaeta me ya baqî destê Xwedê Teala dibe ezze ve cel. Xwedê Teala ezze ve cel me ji roja qiyametê distevala newîne huzûra xwe. En emelê baş mirov ticaret kê bi Xwedê Teala re. Te çi bikê emelê xwe biçûk bîne. Te çi kir emelê xwe kêm bîne. Te li mêja xwe kir emelê xwe mezin nebîne. Bê xwezî hêj min kiribana, xwezî min zû de tobe xwe kiribana. Yanî poşman ba. Ev ticaret e. Rabbena teqebbel minna.